Değerli basın emekçileri, Roja yekşemê HDP İstanbolê ji bûyî barê bide ser zehtên girtîgehan bi malbatên girtiyan re çalakiyek li Darxisîlê polîs êrişê çalakiyê kir. û li dijî hevserokê HDP Stenbolê û parlamenterê berê Ferhat Encû tundiyê pêk anî, polîsek şîmak li rûyê wî xist. HDP Amedê ji bo şermezarkirina van êrişan helwesta li dijî Ferhat Encû li meydana deriyê Çiya daxuyaniyek da û êrişa polîs şermezar kir. Hate gotin ev şîmak ne tenê li Encû li hemî gelê Kurdatiye xistin. تو عریشک الهمبر اراده خواهم قبول نکن عریش الهمبر فرحت انجو همان وقتی دا امنیز سالوگرا قطعا روبوسکی نه عریش الهمبر روبوسکی بو عریش کلوان الهمبری ما پکتی سر اساس نیاریه پکتی نیاری الهمبر کردا کسی خورد نکه نیاری الهمبر سیاست دموکراتیک کسی خورد نکه او چاره سریزی بخورا ناینه چاره سری آشتیه کی برومته چاره سری خورد کرنا دموکراسیه اما آشتیه کی برومزی بین سروی آخه اما آزادیه زی بین سروی آخه تکوشینا ما انجاماوی سرکفتن به داوی عریشکارایه داوی AKP'ye داوی MHP'ye و اوی بچن سرگوی دیرو که امجاردن عریشال همبر حوالی خواه شرمزار دکن Hate gotin ji bo ku HDP hêzeke û di prosa hilbijartinê da dengê wê zêde dibe, li hember wê tundiyek bi zanebûn tê birêvebirin. Yani bi rastî HDP tirsin, HDP çiqaste dibe xweyî hêz. Çiqas çi HDP hêza wî zêde dibe. Vega li Tirkiye bijin kêmî sedî pazda dengê wî tune, seviya sedî pazda de wê deng bistîne. Ji ber vîya ji vê hêza HDP ditirsin. Daha çendekî berê jî çêbû wekîlê me Iğdırê Habib Eksik dinigê sê ciya dinigî wî hate şikandin. û a Suxa Stenbolê jî xwe qet nayê qebûl kirin. Ew şeqam ew sîle havêtiye Kurda. Kesê ku heya îro li hemberê me û li gelê tişta bir zext û zorî wetek danîn wetek bê hiqûqek ji hesabata pirsin û ev nate kirin lê muhabin ev plansaziyê û ev projekiyê politikayê tê şopandin. Yani em ser vê kirinê û ser vê biyarê marû nikare tu gotina bêje hewqa ku dijî însaniyetiyê Hêja gotinê ku nerazîbûnên li dijî êrişa ser Ferhat Encû û wê bidome Xecican Farqîn dengê Amerîka Amed